Piştî çaverêbûna çend salan bi biryareka Wezareta Perwerdê 207 mamosta li sinorê perwerda qeza Zaxo hatine damezrandin. Lê gîleya mamostayan ew e ku piştî xizmeta çend salan dihêne veguhastin bo ji derveyî senterê bajêrê û dibêjin ew mûçeyê me yê hatiye kêmkirin û gîrokirin têra hatin û çûna me naket. Piştî 5 salê te'bê û mandîbînê û hindek 6 sal û 7 sal û hindek şona ve 3 sale li gunda bi xwe dewam dikirin 4 sale 5 sale. Şinîka dê berê wan dine gunda ve û 4-5 sal dî jî li gunda bijîn. Vê bêmûçeyiyê, vê qeyranê hindek bê tirombêlin mamosta. Rastî biryarek baş bûbû me bes tiştekê nexweş tê de hebî hindek mamosta dê me hemiyan neqil kirine gunda. Ji van mamosta hindekê heyn bo wana nexweş e meselen imkaniyat nîne niyet madî rêk dîr bitin meselen hindek jiyet heyn kirêdarên zehmetin jiyana wana zehmet birêve çitin ji ber hindê di gelek zehmetiyê bînin heta bişin jiyana xwe birêve bin. Çi pê nebe diya zehmet bit bi rastî. Yani eger biryar nav xwe de bi terîk şimel cihê xwe bit yan jî em daxiliya xwe de bikîn dê têra pêdiviyê jiyarê kit. Çi hindek li vêrê xêzandarên kirêdarên zarokê wana qutabîne ev mûçe ez bawerim yani têra nakit. Têra pêdiviyê wiyet rojane nakit. Sererayî damezrandina 207 mamostayan lê hêşta perwerda Zaxo pêdivî bi zêdetirî ji 1500 mamostayên dîtir heye ta ku ji kêmiya mamostayan rizgar bibin. طبعا نبرو ما 207 ماموستای تینی تاتینه دامزراندنه افر 207 ماموستای تینی برینو که گریبز بینه. 2014 2015 هندک 2013 وقتی دا گریبز سات بینه ورگرتن و بردوام بینه سرکار خو. حتی اف ساله اف ساله دی بریار انجمن وزیران و وزارت پرورده همی هاتنه دامزراندنه گله جرمه داخواست کریه. بس چند ساله يعني حکومت هرم کردستانش بر وی قیرانه نشیا یعنی کسی نی و گریبست یان دامزراندن به درگرتنه. اگر ویگا و او درگاه و مگوت تم پیتوی پتر 6500 ماموستای دیجه و خلک جهه امریکا کلیه خلاص کری و بیکاره و حس کت یعنی بین دامزراندن. Ev jimaranûke ya mamostayan yên hatine damezrandin ew bûyne ku bo demê 5 ta 7 salan wekû girêbest dewam kiriye. Ku sererayî gîrobûn û birîna mûçeyên wan ew li benda derkirina biryarekê bûn ku ji layê Wezareta Perwerdê ve bihête dan ku ew li nava senterê Zaxo da bihêne damezrandin. Lê ew hatine hinartin bo xwendingehên ji derveyî bajêrî. Zêrevangulî Badînan ez Zaxo.